Li gundewarê Himsê li bajarê Tilbîsê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li Eniya El-Hiyaliyê qewimîn û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de hêzên rejîmê bajarên El-Ristin û Tilbîsê û gundên El-Se'en û Hoş Hico bi topên hawnan û bermîlên teqîner armanc kirin û hate zanîn ku gelek ji sivîlan birîndar ketin û hejmarek ji malên welatiyan hatin wêrankirin. Her wisa Artêşa Azad bargehên rejîmê li bajarê El-Ristin bi mûşekan topbaran kirin. Li gundewarê Der'ayê firokeyên rejîmê bajarê Tefes bi sê bermîlên teqîner topbarandin û di encamê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek din birîndar ketin. Di heman demê de bajarokên El-Nasiriyê û bajarê Inxil, El-Şêx Miskîn û Newa bi êrîşên asîmanî hatin armanckirin û di encama wan êrîşan de hejmarek ji sivîlan birîndar ketin û gelek ziyanên madî çêbûn. Allahu Ekber. Hevdem li gundewarê Quneytrayê jî firokeyên rejîmê gundên Eyn el Tînê, Meshera, Kerm el Başa û Neb el Sexr bi bermîlên teqîner topbaran kirin û di encama wê topbaranê de pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan, di nav wan de jinek û zaroka wê û hinên din birîndar ketin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li eniyên bajêr derketin holê. Li Bakurî gundewarê Helebê çalakvanan dan diyarkirin ku hêzên Eniya Şamî ya bi ser Artêşa Azad ve xaleke rejîmê li gundê Başkûy bi mûşekeke ta û armanc kirin û hate diyarkirin ku pênc ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha bajarê Enedan û navçeyên El-Melah û Îkarda bi mûşekên girad hatin topbarankirin. Hevdem ew topbaran gihan taxa Cemiyet Zehra ya li bajêr. Di heman demê de firokeyên rejîmê mizgefta Xalid bin Welîd ya li taxa Mesakin Hennano bi bermîleke teqîner armanc kirin. Li gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê bajarokên El-Sekiyat û El-Rekkaya bi hejmarek êrîşên asîmanî armanc kirin û di encamê de heft sivîlan jiyana xwe ji dest dan û gelek birîndar ketin. Her wisa hate zanîn ku bajar û bajarokên Ebu Duhur, Tel Selmo, Umm Cirîn, El-Himêdiyê, Beyaa û El-Zefer yên li rojhilatê gundewarê Idlibê bi 25 êrîşên asîmanî, mûşekên germahî û bermîlên teqîner hatin topbarankirin. Li gundewarê Şamê firokeyên rejîmê malên welatiyan li bajarê Dûma bi şeş mûşekên germahî topbarandin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Her wisa bajarokê Dêr el Esafîr û taxên Cisrîn û Zibdîn û navçeya El Merc bi 13 êrîşên asîmanî hatin topbarankirin û gelek ziyanên madî li wir çêbûn.